Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanê hêja wê em dîsa pêşberê we de ne em ê dersa fiqhê bixwînin. Lê hema ewil em ê behsa hinekî muqedîmatê fiqhê bikin. Me bernama xwe ya dîtir de behsa fiqhê kir ku gelo fiqh mana wê lixewî çi ye, istilahî çi ye, gelo irtibata wê bi eqîda îmanê re ka çi qedir heye me behsa wê kir. Vêga gelo ka ev fiqha îslamê yanî temamê îhtiyacatê însanan tîne cih, çiqa tiştê însan muhtacê ne pê li hene yanî ji wî sosyal heyata însanan tev di vê fiqhê de hene. Heqîqeten hene jî. Yanî çimkî Xuda Celle Celaluhu dibêje, Ve nezzelna aleykel kitabe tibyanen li kulli şey'in. Dibê me kitab, Quran nazilê ser te kiriye, beyana her tiştî ye. Yanî çiqas tiştê ji insana re lazim, ji heyata insana re, ji sosyal heyata we re lazim tev vê kitabê de hene. Yan Quranê de hene, yan sunneta pêxemberê wî de hene, yan icmaê de, yan qiyasê de, yanî hene mutleqa meriv hukmê her meseleyê dikare di fiqha îslamê de bibînê. Vica fiqha îslamê te dî teqsîm dibê bal heft qisma ve. Yanî heft qismê wê hene. Mesela qismek jê eleqê îbadetê Xwedê ve ye. Behsa îbadeta dikê. Mesela wekî destmêjê, limêjê, rojiyê, zekatê, hecê behsa vana dikê. Ji va ehkama re jî tê gotin ehkamê îbadata. Navê we danîne îbadat. Û qismê di dua mesela ew ehkamê ku eleqeya bi aîlê ve heye. Mesela wekî çi tiştî wekî zewacê, wekî nikahê, wekî nesebê, ridaê, telaqê, irsê wekî vana ji vana re jî va ehkama re jî tê gotin çi? Tê gotin ehwalê şexsîye. Yanî tedî tirkî de ilmê hal heye behs dikine. Demekî ê ku eleqê we bi aîlê re bê, ev ehkamê ku eleqê we bi irtibata wê bi aîlê re bê, jê re tê gotin ehwalê şexsî ye. Mesela qismê sisa ew ehkamê ku eleqê wî bi fiilê însana ve heye. Mesela muamelatê we ve heye. Mesela însan gelo ça wê muamelatê xwe bikin, bey'a xwe ça bikin, rehna xwe ça bikin, îcare ça lê bê, dawa ça lê bin, qeda ça lê bin, şahad wê bi çi şeklî bin. Ev behsa vana dike, ji vî qismê re jî dibêjin qismê muamelata. Ê çar a mesela ew ehkamê Reîsê dewleta Îslamê gelo tiştê stûyî de wacib, li ser farz wacib çi ne behsa wê dike. Mesela lazim e wacib e ser reîsê dewleta Îslamê gere mutleqa edlê yanî edaletê îqame bike nav reîyetê de, gere def'a zulmê ji wana bike, gere ehkamê Îslamê teva tetbîq bike bide tetbîqkirinê, bide înfazkirinê û mesela Ew ehkamê heqê re'yetê de hey gelo milet gere di qarşiyê dewleta Îslamê de bi çi şeklî bê, gere îtaa wî bikin ema ne di ciyê guneh de, ne di mesiyetê de îtaa reîsê dewleta Îslamê bikin. Çimkî Pêxemberê me dibêje aleyhîsselatu wesselam, La taate li mexlûqin fî mesiyetil xaliqê. Divê di îtaa yanî îsyana xaliq de, bêemriya Xwedê de îtaa ji ti mexlûqî re tune. Vêca farza stûyê mesela reyetê de yanî îtaa reîsê dewleta Îslamê bikin ema ne tiştê guneh de. A vir de jî mesela ev ehkame hene eleqê wa behsa reîsê dewleta Îslamê dike, behsa reyetê milet dike. A di vê re vê ve eleqeyî ne ev ehkam. Ji va ehkama re jî dibên çi? Dibê ehkamê sultaniye ve yaxud siyasetê şer'iye. Ji va ehkama re jî navê we danîne ehkamê sultaniye ve yaxud siyasetê şer'iye. Qismê pênca ew ehkamê mesela behsa cezayê sûcdara dike. Însanê sûcî bike gelo ka cezayê wî çi ye? Û ji bo mesela emniyetê muhafize bike, nizamê duzenê muhafize bike behsa wana dike. Mesela wekî bele qatil, însankî qatil qetlê bike ka cizayê wî çi ye? Însanê diziyê bike ka gelo cizayê wî çi ye? Yê Iraqê ve xwe cizayê wî çi ye? Hişte ew ehkamê ku eleqeyî bi va cezayê sûcdara de hebe ji wana re jî dibêjin uqûbat. Navê wa ehkama jî dayîne uqûbat. Qismê şeşa mesela Dewleta Îslamê di qarşiyê dewletê dîtir eleqeyê gere çi şeklî bê. Yanî heqê va de ne, ew ehkam heqê wa de ye. Mesela gel wextê herbê de bin, cîhadê de bin veya xud sulhê de bin, ger bi çi şeklî bê dewleta îslamê digel dewletê dîtir, behsa wana dike, ji vana re jî tê gotin ehkamê siyerê. Qismê hefta jî ew ehkamê ku eleqê bi exlaq ve. Mesela exlaqê misilmana gere bi çi şeklî bê. Exlaqê qenc çi ne, exlaqê neqenc çi ne behsa vana dike. Îşte yanî ji vana re jî tê gotin çi? Divê ehkam, ehkamê exlaq û ya xwe tebîrekî dîtî mirov dikare bêje tesewuf. Yanî yanî qismê exlaq û ya xwe qismê tesewufê. Yek jî gelo ka Ev fiqha Îslamê gelo goya quweta her însanî ye. En tiştê wisa zor tê de tune, her kes dikare va ehkama bîne cih. Yanî te dî dînê Îslama dînê rehetî ye, dînê qolaylixê ye. Yanî her kes dikare va ehkama bîne cih. Yanî li gora quweta însana ye, mukelefa ye. Yanî Xuda Celle Celaluhu ji quweta merov ji merov naxwaze. Yanî wextê tiştekî meşeqet derket pêşiya merov hemen deriyê ruxseta ji me re vekiriye. Yanî em dikarin bi wa ruxseta xwe bigin ji wê meşeqetê xilas bibin. Yanî delîlê vê jî ev e ku dînê yanî fiqha Îslamê, ehkamê Îslamê yanî rehetî ye, gora quweta her kesî ye. Mesela Xuda Celle Celaluhu dibêje Estaizu billah. Sûretê Hec ayeta 78 de dibê, Ve ma ceale aleykum fiddîni min heracin. Dibê li dîn de tengasî ji we re çênekiriye. Yanî her kes dikare ehkamê vî dînî bêne cih. Mesela Xweda dibêje, Yurîdu yuridullahu bikumul yusra ve la yurîdu bikumul usra. Dibê Xweda ji we re rehetiyê, qolaylixê dixwaze, Xweda ji we re zehmetiyê, zorê naxwaze. Dîsa Xweda Celle Celaluhu dibêje, Estaizu billah, La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Divê Xweda tu kesî ji nefsa wî zêde bar lê nekiriye. Yanî ji quweta wî zêde tişt jê nexwestiye. Mesela merov bikare 10 kîlo hilgirê Xweda negotiye tê 15 kîlo hilgirî. Yanî Xweda li qas quweta merov yanî li merov ji merov dixwaze. Ji quweta merov zêdetir ji merov naxwaze. Û yek jê pêxemberê me jî dibêje aleyhi salatu weselam inne dîne yusrun. Ev dînê he dînê rehetî ye, dînê qolaylixê ye. Yanî delîlê vê çi ne? Delîlê vê jî mesela pêxemberê me dibêje aleyhisselam wextê tu bikarî mêja xwe ji piya bikî tê bikî, wextê tu nekarî tê rûniştan bikî. Mesela hedîsek heye pêxemberê me dibêje aleyhisselam salli qaimen fen lem testati fe qaiden fen lem fen lem testati fe ala cembin. Dibêje tu ji piya li mêj bike. Eger quweta te ji vê re tune bê tu rûniştan li mêj bike. Û eger quweta te ji vê re jî tune bê tu ser kêlaka xwe dirêjkirî wî çax wî şeklî mêj bike. Yanî tu çi şeklî bikarî vî şeklî mêj bike. Yanî Xweda negotiye tu bikarî nekarî îlleh gere tu ji piya li mêj bikî. Mesela mêjê çar rikaatî di seferê de wextê meşeqet heye. Meriv dikare Wa mêjê xwe du rikaata bike. Mesela weya xwe merov seferiye dikare mêjê xwe teqdîm texîr bike, cem'e bike. Mesela Xuda Celle Celaluhu dibêje Estaizu billah fe ve iza darabtum fil ardi feleyse aleykum cunahun en teqsuru min es-salati. Dibêje wextê ku hûn seyr bikin erdê de yanî hûn wextê herin seferê dibê li ser we guneh tune hûn mêjê xwe kin bikin. Demekî mêjê çar rikaatî merov dikare du rikaata bike, qesr bike. Û yek jê hedîsê de jî behsa cem'ê heye, merov dikare hevdû re bike. Yanî cem û teqdîm, cem û texîr heye. Yanî mêjê esrê bi ser nîv û nîv û bi ser esrê, mexrebê bi ser eşayê, eşayê bîne ser mexrebê. Yanî ev ruxsat jî me re heye. Pêxember dibêje, Buxarî hedîskî rewayet kiriye ji Îbnû Ebasî. Îbnû Ebas dibêje, Qale kana Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem yecme'u beyne salati zuhri wel esrî îza kana ala zehri seyrin. Ve yecme'u beynel mexrîbi vel îşayî. Divê Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam navbeyna nîv û esrê cem'e dikir. Yanî ya cem û teqdîm ya cem û texîr. Û wextê ku li seferê de bana. Îza kane ala zehrê seyrin, demek ki wextê seferê de bana. Ve yecme'u beynel mexrîbi vel îşayî, divê mexrib û eşa jî cem'e dikira. Demek ki wextê seferê de bana ya mexreb diba ser eşayê û yaxud eşa danî ser mexrebê. Ev hedîs jî Buxarî rewayet kiriye, hedîsekî sehîh e. Mesela gelo ka qeynaxê fiqhê çi ne? Yanî delîlê wê şer'î, gelo ev ehkamê ji kur derketine? Yanî ev ehkamê henê yê fiqhê tev ji Quranê derketine, ji sunneta pêxember derketine, ji icmaê derketine, ji qiyasê derketine. Yanî merci'ê va ehkama Quran e, sunnet e, icma e, qiyas e. Mesela Quran kelamê Xwedê ye. Xuda Celle Celaluhu nazilê ser Hezretê Muhammed kiriye aleyhisselam ji bo însana ji tarîtiya kufrê derxê wa bigihêjine nûra îmanê. Û ev Quran jî di suhufa de, mishefa de hatiye nivîsandin. Û Quran mesderê ewil e, qaynaqa ewil e. Yanî wextê meselekî ji me re çêbî, gelo hukmê wê çi ye, helal e, heram e, ewil em ê muraceetê Quranê bikî. Yanî wextê di Quranê de hebe em ê pê emel bikin. Quranê de tune bê em ê wî çaxî muraceetê sunnetê bikî, îcmaê bikî, qiyasê bikî. Yanî pêre pêre em muraceetê sunnetê nakin. Pêre pêre em muraceetê îcmaê nakin, qiyasê nakin. Ewil em ê di Quranê de hukmê wê bigerin. Wextê Quranê de hukmê wê hebe em ê pê emel bikin. Tune bê em ê wî çaxî bizivirin bal sunnetê, bal îcmaê, bal qiyasê ve. Mesela wextê em bêjin gelo ka hukmê ereqê çi ye? Ve yaxud mesela hukmê qumarê çi ye? Yanî hukmê ev tazîma pûta û hurmeta pûta, îbadetê pûta yanî hukmê wê çi ye? Gelo ev falê tê vekirin li ber piyê pûta hukmê wê çi ye? Em ê muraceetê kitaba Xwedê bikin. Wextê em dirênî vaya Xweda Celle Celaluhu gotiye Estaizu billah Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu rijsun min ameliş şeytan feştenibuhu leallekum tuflihun. Dibê ey wa kesê we îman aniye, Xweda pastê îmanê gazî mumina dike, dibêje muheq enceq û enceq ereq, qumar, ensab yanî ew pûtê ku hatine çikandin ji bo îbadet ji ware werê kirinê, ezlam, ezlam ew darikê ji bo fala pê bikişînin li ber piyê pûta, Rijsun min amele şeytan. Ev tev necis in, emelê şeytan in, hûn hifza xwe ji vana bikin. Dimekî hukmê heramiya ereqê, ya qumarê, ya tazîma pûta û ya va fala tev Quranê de heye. Dimekî ve me muraceetê Quranê kir, hukmê we heye, hukmê wê çi ye? Heram e û Xuda nehya misilmana jê kiriye û heram kiriye, gotine feştenibûhû, hûn hifza xwe ji va tiştê heram bikin. Wextê mesela em behsa bey'ê, faîzê, gelo ka hukmê wê çi ye, em ê ewil ku de bigerin? Em ê ewil kitaba Xwedê de bigerin, Quranê de bigerin. Weya Xweda Celle Celaluhu dibêje, Estaizu billah, Ve ehallallahu l-bey'e ve harreme r-riba. Xweda bey' heram kir, bey' helal kiriye û riba jî, faîz jî heram kiriye. Ev e hukmê wê di Quranê de heye. Wextê hukmê Quranê de hebe em ê muraceetê Quranê bikin. Wextê ku di Quranê de tune be wî çaxê em dikarin bizivirin bal sunnetê, bal icmaê, bal qiyasê heta me li cîkî wana de hukmê wê meseleyê dît. Mesela wextê ku em bêjin gelo ev tesettura Îslamê gelo ka hukmê wê çi ye, ferz e, çalê ye, em ê dîsa ewil kitaba Xwedê de bigerin. Quranê de Xweda çi dibêje? Estaizu billah dibê wela yubdîne Yanî sûretê Nûr ayeta sih û yekî de Xuda Celle Celaluhu heqê tesetturê de û ha got bêjê. Dibê wela estaizu billah wela yubdîne zînetehunne îlla ma zehere minha welyedribne bixumûrêhinne ala cuyûbêhinne. Dibê bila zînetê xwe eşkere nekin pîrekê misilman. Zînet çi ye? Zînet hem bedena wa jî tê gotin yanî zînet ji bedenê re jî tê gotin û hem ji xişrê pîrekê re jî tê gotin. Îlla mazara encek tiştê ku mecbûrî be kifşe yanî eşkerekirina wê û izhara wê mecbûrî be îmkana wê tune be ew başqe ye. Welyedribne bixumûrihinne ala cûbihinne. Divê bila Xîmar, Xîmar behsa çarka seriya dike. Divê çarka seriya bila berdin ser serê xwe û ser gerdana xwe û singê xwe. Welyedribne bixumûrihinne ala cuyûbihinne. A vir de jî demekî hukmê wê gere tesettur wacibî ye li ser pîrekê misilmana. Ayetkî dîtir de jî sûretê Ehzab ayeta 59 de jî hukmê tesetturê Xweda gotiye. Gotiye çi? Estaizu billah, Ya eyyuhen nebiyyu qul li ezwacike ve benatike ve nisa'il mu'minine yudnîne aleyhinne min celabîbîhinne. Dibê ey nebî tu ji pîrekê xwe re bêje, tu ji qîzê xwe re bêje, tu ji pîrekê mumina re bêje yudnîne aleyhinne min celabîbîhinne. Divê bila cilbabê xwe berdin ser bedena xwe. Cilbab mufesir dibên ew cila ku temamê bedenê dinuxmîne ew cil e. A vir de jî Xuda emir kiriye ku pîrekê misilman xwe binuxmînin. Demekî hukmê tesetturê vayet Quranê de heye, Quran gotiye wacib e gere pîreka misilman xwe binuxmînê. Yanî wextê ku di Quranê de hukmekî mesele yanî heqê meselekî de hukmekî hebe muraceetê wê bikin. Wextê tune bê em ê wî çaxî muraceetê sunnetê, icmaê, qiyasê bikine. Tedî yanî kitaba Xwedê merci'ê ewil e. Merci'ê ewil yanî ewil gere merov muraceetê wê bike. Û pey re wextê tune bê wî çaxî merov. Dizivire bal sunnetê ve. Yanî yek jê ev Qur'ana henê temamê meselê misilmana di vê Qur'anê de tune. Yanî her meselê cuz'î Qur'anê behs nekiye. Mesela meselê eqîdê Xuda tefsîlatî behs kiriye. Meselê heta meselê werasetê jî wisa tefsîlatî behs kiriye. Lê me disa qismê îbadata, muamelata Xuda îcmalen gotiye. Wisa genel gotiye. Vêca sunnet wê beyan dike, wê açıklemiş dike. Mesela Xuda Celle Celaluhu dibêje Eqîmû salate li mêj bikin. Ema keyfiyeta li mêjê û rikaetê li mêjê di Quranê de tune. Ev hêviya Pêxember hiştiye aleyhisselam. Yanî Pêxember beyan kiriye. Mesela ev Quran û sunnet ji hevdu nayê qetandin. Yanî wextê merov dibêje Em sunetê qebûl nakî, tiştê Quranê de tenê hebê em wê qebûl dikî. Yanî ev însanê ku wisa bêje ya zêde cahil e, zêde ehmeq e we ya xud destekî xaîn pişt wî heye ji bo wî darbê li îslamê bidê ji ber wê dibêje em sunetê qebûl nakî. Yanî çimkî wextê sunet rabe mana ji Quranê re kes nika manekê. Mesela Xuda dibêje Eqîmû selate li mêj bikin. Ê nimêj wextê ku meriv sunnetê jê derxê mêj çakî mana mêjê çi ye? Mana mêjê dua ye. Demekî wê destê xwe bilind bike dua bike bêje ev limêj e. Demek wextê ku meriv sunnetê ji Quranê veqetînê meriv derbê li Îslamê dide. Yanî însan kî wisa bêje ew însan ya xayînê Îslamê ye û ya xwe zêde cahil e tiştekî nizanê. Didî merci'ê ewil Yanî qeynaqa ewil, delîla ewil ku delîlê fiqhî kitab e, Quran e. A di dua sunnet e. Sunneta Pêxember aleyhî selam. Tedî sunneta Pêxember jî sê qismê wê hene. Sunnetê qewlî heye, sunnetê fi'lî heye, sunnetê teqrîrî heye. Mesela Xuda, Pêxemberê Xwedê aleyhî selam bi devê xwe behsa tiştî kiribit gotibê ev sunnetê qewlî ye. Sunnetê fi'lî mesela Pêxember selam kiribê Ev jî bûye sunet, ev sunetê fi'lî ye. We ya xwe teqrîr, mesela pêxemberê Xwedê dîtîbe hinekî fi'l kiribin, tişt kiribin, pêxemberê Xwedê dengê xwe nekiribê, demekî ew jî dibe sunet. Yanî eger heram bana, ne baş bana, pêxember sikût nedikir. Demekî piştê pêxember sikût kir, ev jî iqrar e, demekî ev tişt meşrû e, lewma pêxemberê Xwedê dengê xwe nekiriye. Mesela mîsala sunetê qewlî, wekî çi? Mesela Pêxemberê Xwedê dibêje Buxarî, Muslim her dika jî ev hedîs derxistiye divê sebab sibabul muslimî fisûqun. Dibêje seba muslimana fisq e. Demekî guneh e. Yanî hukmê sebê fisq e. A vir de ev sunetê qewlî ye. Pêxember selam gotinê viya dibêje. Mesela sunetê fi'lî kîja dîsa Buxarî rewayet kiriye ji diya me Aîşe radiyallahu teala enha Dibê lema suilet ma kana yasna'u Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem fî beytihi qalet kana yekunu fî mehneti ehlihi fe iza hadaret salatu qame ileyha. Dibê Resulê Xwedê mala xwe de çi dikira? Hineka ev sual diya me Ayşe kirine. Dibê diya me Ayşe vî şeklî cewab da. Got çi? Kana yekunu fî mehneti ehlihi Dijê pêxember xizmeta ehlê xwe de bî, yanî îşê malê dikir. Yardima, alîkariya, pîrekê xwe dikir xizmeta malê de. Feiza hadaret salatu qame îleyha. Wextê li mêjê behta pêxemberê Xwedê diçû mêjê. Demekî vir de ev sunnetê fi'lî ye. Yanî pêxember çi dikir ar malê de xizmeta ehlê xwe dikir. Demekî wextê merov jî alîkariya mala xwe bike xizmeta malê de ev jî sunneta pêxember e aleyhisselam ev dibe sunnetekî fi'lî. Mesela mîsala sunneta teqrîrî çi? Dibe hedîskî dîsa Ebû Dawud rêwayet kiriye dibêje enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem re'a reculen yusellî ba'de salati subhî rek'eteynî. Dibê Pêxemberê Xwedê aleyhisselam dît ku merovekî, zelamekî piştê mêja subhê du rekaet li mêj dikê. Feqale, Pêxemberê Xwedê got, Selatu subhê reketanî. Ji wî zelamî re got, ku mêja sibê du rekaet in, çima tu çar rekaeta dikî? Feqale reculu, dibê wî zelamî jî got, Innî lem ekun selleytu rek'eteyni letî qeblehuma feselleytuhuma l'ane. Dibê ew her du rekaetê sunnet berê li mêja sibê min nekiribî, aha vêga ez wana dikime. Fesekete Resûl selam, Resûlullah sukût kir aleyhî selam. Demekî wextê sukût kir, fe'tubire sukûtuhu iqraren. Dibêje ew sukûta wî bî iqrar, Ala meşruiyeti salati sunnetil qebliyeti ba'del ferdî limen lem yusallîha qeblehu. Demekî însanekî mêja xwe ya sibê nekê, sunetê mêja sibê nekê, piştê mêja sibê kir ku nekî bê dikare piştê limêjê jî bike, yanî çimkî Pêxember Selam dîtiye û sukût kiriye, dengê xwe neke nekiriye. Demekî ev jî bûye meşrû, yanî meriv dikare sunetê qebliye yanî yê berê derbas dibe, meriv dikare li piştê limêjê jî bike. Yanî eger ne caiz bana Pêxemberê Xwedê sukût nedikir. Gelo dereca sunnetê, merteba sunnetê çawa lê ye? Yanî delîl, delîlê şer'î de yanî merteba sunnetê pey merteba Quranê re tê. Yanî ewil Quran e, pey re sunnet e. Yanî ewil wextê ku me meselekî dît em ê hukmê wê di Quranê de bigerin. Wextê hukmê wê di Quranê de hebe em ê qebûl bikin. Wextê tune bê em ê muraceetê sunnetê bikine. Demekî dereca di dua sunnet tê ye. Yanî ema vî şertî gere ew hedîs, ew sunnet sehîh bê, ji Pêxember Selam hatibe rêwayetkirinê, yanî ne zeîf bê. Yanî meriv kare pê emel bike. Wezîfa sunnetê çi ye? Wezîfa sunnetê ew e ku yanî îzaha Quranê dike, beyana Quranê dike, beyana Quranê dike. Tedî Quran mucmel hatiye, mucmel hatiye, yanî hedîs jî wê beyan dike. Tedî Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhisselam, Sallu kema re'eytumuni usallî. Mesela Xweda dibêje hûn limêj bikin. Ema keyfiyeta limêjê, adedê rikaetê wê û meriv limêjê de çi dixwênê Xweda di Quranê de negotiye. Pêxemberê Xwedê jî gotiye Sallu kema re'eytumuni usallî. Hûn ça hûn min dibîne ez çawa limêj dikim hûn jî eynî wekî min limêj bikine. Hawî çaxî dimekî ev ayata ku dibêje eqîmusselate Pêxemberê Xwedê hal û hereketê xwe beyan kiriye, îzah kiriye. Mesela Xweda Celle Celaluhu dibêje hec ser misilmanan ferz e. Dibê welillahî alennasî hiccul beytî men istataa ileyhi sebîla. Dibê heqê Xwedê ye li ser insana gere herin ziyaretiya hecê ê ku quweta wî jê re hebe. Vêca hec jî çawa tê kirin? Xweda Celle Celaluhu di Quranê de negotiye. Menasikê hecê, ruknê hecê, wacîbatê hecê negotiye. Ema Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhisselam, Xuzû ennî menasikekum. Dibê hûn nusûkê xwe ji min bigirin, ji min hîn bikin. Yanî ferzê wê çi ne, nusûkê wê hene çi ne, divê ji min hîn bikin, ji min bielimin. Demekî Pêxemberê Xwedê nusûkê hecê tev nîşanê me daye, em va nusûka tev ji Pêxember dielimîn. Ne ku Quranê behs kiriye, Quranê gotiye ferz e. Ev qas gotiye, heqê Xwedê ye li ser însan e ku herin ziyaretiya hecê. Ema Pêxember selam dibêje, nusûkê wê ji min bielimin, Pêxember beyan kiriye. Mesela Xweda Dibêje eqdê xwe îfa bikin, eqdê xwe bînin cih. Dibêje ev eqdê sehîh û yê necaiz û gelo kîja bey sehîh e, kîja ne sehîh e, kîja ça lê ye û ev tev hêviya Pêxember hiştine aleyhî selatu weselam. Mesela sunnetê hin tişt hene ku hukmê wê di Quranê de tune, sunnetê ev hukmê he gotine. Mesela wekî çi? Wekî mesela gulîska zelama, gulîska zêr ji bo yê zelama. Mesele hukmê wê çi ye? Quranê de tune. Hukmê wê pêxember gotiye. Pêxemberê Xwedê dibêje hukmê gulîska zêr ji zelama re heram e. Yanî qismê zêr tev jî ji zelama re îstimala wê heram e. Mesele tiştê hevrîşim yanî cila hevrîşim zelama re heram e. Yanî Quranê de viya tune, pêxember sunnetê de viya gotiye. Demekî sunet merteba di dua de tê. Wextê ku em hukmekî li Quranê de nebînin em ê muraceetê sunetê bikin. Wextê sunetê de jî tune bê em wî çaxî em ê muraceetê icmaê qiyasê bikin. Merteba sisa de icma tê ye. Yanî delîlê şer'î merteba sisa icma tê ye. Tedî icma çi ye? Icma Îttifaqa ulemayê misilmana ye ê mujtehid li esrekî esra de ser meselekî hukmekî şer'î îttifaq bikin divê icma ew e. Wextê va ulemayê mujtehid îttifaq kirin li esrekî esra de yanî pişt çi esra sehabiya dibê û çi piştê wê dibê wextê ser meselekî hukmekî şer'î îttifaq kirin ew dibe icma û wacib e misilman bi wê emel bikine. Çima jî Çimkî Pêxember selam mesela xeber daye me gotiye ummeta me ittifaq nake ser tiştê batil, ser tiştê xelet, ser tiştê dalalet ittifaq nake. Yani em ji vê hedîsê jî zanî demekî wextê ku wextê ku ulemayê Îslamê ittifaq kirin ser hukmekî şer'î ew dibe heq û hedîs jî di heqê wê de heye Pêxemberê Xwedê aleyhî selam dibêje. Îmam Ehmed riwayet kiriye, dibê an Ebî Busretil Gafarî radiyallahu anhu enne Resûl sellem qale, Seeltullahe azze ve celle en la yecme'a ummetî ala dalatin fe'atanîha. Dibê Pêxemberê Xwedê gotiye, Min dua ji Xwedê xwestiye, min gotiye ya Rebbî tu ummeta min li ser dalaletê îttifaqa we çênekî, cem'e nekî, Xweda jî ev dua min qebûl kiriye. Demekî jê tê fêhmê wextê misilman, ulemayê mujtehid li ser meselekî îttifaq kirin, ew dibe îcma, ew heq e, gere mirov xwe pê bigire. Mesela, mesela yekî bimrê, babê meyîtî tune bin, kalikê wî hebe, zarokê wî yê kurîn hebin, gelo paya kalik çi ye? Ced e. Yanî kalik sudusê wê bistînê. Yanî şeşûyêka mal wê jê re hebe, ev îcmaê sabit bûye. Mesela bi îcmaê sabit bûye, sudus ji ceddê re heye, ji kalikî re heye, wextê babê meyîtî tune bê. Mesela dereca îcmaê jî dereca sade ye, merteba sade ye. Yanî wextê ku hukmekî şer'î me di Quranê de nedît, me di sunetê de jî nedît, em ê muraceetê îcmaê bikine. Wextê îcmaê de jî tune be, em ê muraceetê qiyasê bikine. Ca qiyas çi ye? Yanî me ê ku yanî delîla çara edilleyê şer'î ye, qiyas e. Qiyas çi ye? Qiyas ew e ku merov meselekî qiyas bike ser meselekî dîtir be. Yanî di hukmê vê meselê de mesela tu hukum tune, tu nas tune, tu ayat tune lê ema meselekî dîtir de heqê wê de hukum heye û ema illetê her dua yek e. Mesela wekî çi? Wekî mesela em bêjin ereq. Heqê wê de hukum heye ku Xuda Celle Celaluhu gotî ereq heram e. Çira heram e? Çimkî iskarê çêdike, çimkî însana serxweş dike. Ji wextê ku me şerabek dît, xemr çi ye? Xemr ew ava ku ji mewija çêdibe, ji tirî çêdibe, jê re tê gotin ereq. Ema mesela em dirînin şerabek dîtir, ne ji mewija çêbiye. Ema ew jî însana serxweş dike. Wekî mesela bîrayê, mesela ji ceh çêdikine. Li ema navê wê ne ereq e. Ema em çima ew jî serxweş dikê? Madem kî ew jî serxweş dikê, ew jî wekî ereqê ye. Çimkî illetê serxweşiya ereqê, illetê heramiya ereqê çi ye? Çimkî însana serxweş dikê. Ê madem kî ew illet vî de jî heye. Yanî di bîrayê de jî heye. Demek em ê bîrayê jî qiyas bikin ser ereqê ve ku ew jî heram e. Ew jî qiyas jî ev e. Yanî wextê ku em hukmekî şer'î em ê ewil hukmê di Quranê de bigerin. Gelo ka heram e an helal e. Wextê em nebînin em ê muraceetê sunnetê bikin. Wextê em hedîsê de jî nebînin em ê muraceetê îcmaê bikin û wextê em îcmaê de jî nebînin em ê muraceetê qiyasê bikin. Heta hinekî ulema hinekî dîtir jî edilê şer'î îxtilaf tê de hene, bijê istihsan, istishab, mesela seddu zera'i, mesailê mursele, urf, şer'u men qeblena, ev tev jî dibên edilê şer'îye ne, ema îxtilafa ulema di wana de heye. Demekî çiqas meseleyê ku ji misilmana re lazim, ji insana re lazim heta qiyametê dikarin muraceetê va ehkamê fiqhê bikine û ehka yanî xwe pê îdare bikin û yanî ne hewce misilmana ye herin ber deriyê Ewropa heta ji xwe re qanûna bêrin û xwe pê îdare bikine. Yanî ev Qur'ane henê, ev dînê henê, ev ehkamê îslamê ji me re bes in û em dikarin tev meseleyê xwe di vê Qur'anê de, vê hedîsê de weya xwe di îcmayê qiyasê de bibînin, vê fiqhê de bibînin. Îca Xuda Celle Celaluhu me we teva Hîdayet bikê bêne ser riya heq, heqiyê heq nîşanê me bikê, me bikê tabi'ê heqiyê, batilî jî batil nîşanê me bikê me ji batilî jî dûr bikê. Vêga bernama me xilas dibî, heta bernamekî dîtir bên xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin. Esselamu aleykum werehmetullahi weberekatuhu.